پیشەمابووری باهوزەکە دژوار هەرێمە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریە دابەرخا و لەگۆری ئاماران ئەف باهوزیە هەرێ خورتە دوێ ساڵێدا. باهوزێ زرارێک مەزن لە چافکانیین گرنگین وەکی ئەلەکتریکێ کرد و بوو سەدەم کو پڕانیارەیان قوت ببن. هەروەها لە باژارێ حەسەکێژی ji ber hilweşîna dîwarekî zarokekî jiyana xwe ji dest da. Di hevpeyvîneka taybet de li gel Rojava TV, hevserokê şaradariya Qamişlo Steyfo Mes'ûd behsa hûrgûliyan dike. الخميس بعد ما صارت العاصفة اللي اجت على البلد روژا پێشەمێ باهۆزێک خورد لە هەرێما مەرا بوو. ژوێ دەربێدا ji nivîzgeha elektrîkê agahiyek ji me re hat ku hin burcê kehrebê zirat dîtine di encamê de kehrebel ser herêmê bi temamî qut bûye. Me ji aliyê xwe ve yekser gel agahdar kir ku ji ber wê sedemê av jî dê qut bibe. Weke şaradariyê me awayên xwe yên alternatîv bi kar anîn û me hemû bîrên avê birêya jenetoran pêxistin û av belav kir. Lê ji ber ku jenetor nexurtin, rêjeya avê kêm bû û nikarîbû weke berê bigihêje hemû taxên bajarê Qamişlo. ما تعطي السرعة الكمية الكافية للمياه. هەروەها Steyfo Mes'ûd destnîşan kir ku nivîzgeha enerjiyê li ser çaksazkirina bircên elektrîkê kar dike û dê di demeke nêz de bikevin xizmetê. اللي تواصلنا مع هيئة الطاقة مع الطاقة قالوا لنا انه عبارة Dema ku me bi nivîzgeha elektrîkê re têkilî kir, wan soz dan me ku dê di nava 72 saetan de hemû tişt sererast bibe û dê bircên xirabûyî werin çeksaz kirin. Bircên ku ji xizmetê derketine şeşin. Ji ber wê ew demekê dixwazin heya ku werin çeksaz kirin û weke berê vegerin. Em bihêvîne ku nivîzgeha enerjiyê karê xwe zû xilas bike. Em spasiya wan dikin ji ber ku karê wan barekî giran e. تخلص شغلها وشغل كتير كبير وعلى عاتقها ابراج كبير هناك البرج بده شغل. Li gorî pisporên jîngehê tê payîn ku di rojên pêş de bahozeke mezintir û bihêztir li herêmê rû bide. Li gorî vê yekê rêveberiya xwe ser welatiyan şîret dike ku li gorî rewşên awarte tev bigerin û ji qezayên trafîkê haya dar bin.